Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana şamîr behsa van şevê qendîla bikin. Di salê da çend heb şevê qendîla hene. Weka şeva Leyletul Qedrê, weka şeva Mi'racê, weka şeva Beraetê, weka şeva Regaîbê vesaîre hinek şev hene. Hinek însanê me ji hinekî van şeva ra dibin tunene, hebe ya xwe tuneye em deynin wê derê, hinek jî ji xwe ayet heqê wan daye. Hiletê me wê şevê ji xwe re îbadetekî dike tiştekî baş e. Feqet îbadetekî bi zanebûn ku meriv bike. Ve îbadetekî bi zanebûn ku meriv neke, her wekî ku meriv em bêjin kî mînak bidim, meriv li Anqereyê dilê me heye ku em herine Edirne, em herine Xeracê, ji dêlva bilêta Edirne ra em bilêta Hekarî bistînin, em herine Hekariyê. Herêmê li otobêsê swarin, herêmê herin, ama em naçin Edirne. Edirne li Wiyalî ketiye. Em ber bi Hekarî diçin. Haya mecme heye em ji kêf dikin, em dê lava em diçin. Otobêsê da me, wa kaptanê me dajo, way müzîka me heye, way servîs dikim, çay dixwin, qehwê dixwin, bixêr em herin Edirne, Edirne, ama em ê xweş herin Edirne. A şevê qendîla ê ku li gorî usûla dînê Îslamê nekin jî eyn biya way wê berepaşkî herin. Hanê ji bo van şevê qendîla ji Behlûlî Dana Hezretlerî dipirsin, dibin tu çi dibêjî vê şevê van şevê ku Xweda însana efû dike, gelo wê kî efû bibe, wê kî efû nebe, wisa newse Behlûl Dana tarîxê re notekî dibêje. Dibe kî rast e. Xweda însana di vê şevê de pir efû dike. Ama însanê ku xetayê xwe zanibe, xetayê qebûl bike, li bû toba xetayê xwe bigere û di qelbê wî de kîn nemîne, wan însana efû dibin dibe. Însanê ku xetayê xwe qebûl bike, ji bo xetayê xwe tobe bike û di qelbê wî de kîn nemîne, here xwe bavêje însana, bêje ji bo xatirê vê şevê tu min efû bikî, min deynê te xwariye, min malê te xwariye, were min efû bike. Yaxud pir dûr e ev însan îro teknolojiyê bi telefonê mesajekî ji birayê xwe re bişîne, ewan însana tên efû kirinê. Ama em bala xwe didine kê hinek însan, hinek jî rast e. Heta şevekê li camiyê dimînin. Mewlûda didin, yaxud li mala xwe mewlûda didin, yaxud mewlûdxana tînin ku wanê ku îlahiya dibêjin vesaîre li mala xwe îlahî jî dibêje, ama cînarî wî ye bi çiyê loqîna nade. Ama öz dê û bavê wî yek, birayê wî ye, bi birayê xwe re xeber nade ji bo du donim erd. Kîn di qelbê wî de me, kîn. Behlûl Dana dibe çi? Behlûl Dana dibe ê ku kîn di qelbê wî de hebe, ew însan neyê efûkirinê ye. Eger ku em bixwazin em efû bibin, carekî em vê kînê ji qelbê xwe derxin. Bes e riyê me spî bû, porê me spî bû, çavê me kor bû, pişta me xwar bû, em kîne yanî. Ya em hinkî tişta nekin, ya jî ku me kir li gorî usûlê em bikin, li gorî usûlê. Em gunene çawa binêrin însanê ku cixarê dikişînin, hinek jî ha, aha diranê wan binêrin zer bûne, simbêlê wan binêrin zer bûne, tilîkê wan binêre wa zer bûne, nêzî wan tu dibî av bûyrin, hinek jî bînekî nexweş devê wan tê. Ji wî tirêqê cixare pir tişkî xweş e, pif, ku ji pî re dikişîne. Tijara dibe ya birakê delal, ya wilba min nekişîne, ya ez nexweşim, qelbim me re heye, ez nikarim, di erebê de nekişîne, zivistanê pace girtîne, ez nikarim, wî dibe çi bûye lo kê zararê cixarê dîte, pif. A kîn ji wê zirara cixarê xerabtir e, zirara cixarê, nîkotîna cixarê û van mîkrobê dinê,
zarar dedin bedena me ji vê dünya re nebaşe. Tabii ji malê me re jî nebaşe. Em pera diçin dikanê dikarin pif davêjin. Ama kîn ji îmana me re nebaşe. Xweda rê nîşan daye. Van şeva şevê şansekî mezin ji me Müslümanan ra. Yani çawa bikin em wê şevê heqîqeten ku em qalbê xwe safî bikin û em tobe bikin wê şevê inşallah Teala ibadete me qebûl bibin Rabbê alemê me af bike. Ama îro ez balav didime ki rast em man şeva dikin inşallah wan duaya qebûl bibin. İnşallah wan xêra qebûl bibin. Wan mewlûdek em bidin qebûl bidin. Ama em hinkî bizane bûn bikin bizane bûn. Wallahi li mehela me, li gundê me, li cînarê me cik em lê jiyan dikin êk û guhdar dikin. Wallahi wisa feqîr û belengazane heta bûn bêjin bes. İnsanê zengîn son dixwe hinek jê dibê baba feqîr nemane kî. Feqîr nemane. Wallahi feqîr wisa pirin heta wan heqê wan feqîra wê ji me were pirsiyanê. Heqê wan sebiyê biçûçik ku nikare ji xwe ra benîştekî bikire wê heqî wî ji me were pirsiyanê me were ew ji van çava derê wan heqa yani. Ji me teva wê were sendîne yani. Xweda vî mal û milkî daye me ku em di rêya wî de xerç bikin. Xweda vî meqamî daye me ku em di rêya wî de xerç bikin. Xweda me kiriye mela ji binek em rastiyê ji miletê ra bijin. Xweda mêrik kiriye doktor hekîm ji bina ku rastiyê teşxîs bike ji nexweşa ra bêje wesaîre yani. Ama em çi dikin? Em gorî menfieta xwe li vêya lê diçin. Gelek insana enaz dikim, gelek insana vallahi nelayikim her mülkeleka rûnim hekka ku teqwa ne, hekka ku dürüstin xel henekî xwe band ketibe hu vêya dîne. Halbuki ew ne dîne, ew insana aqillî. Ji behlûl dana ra jî digotin dîne. Bira em dînekî weka behlûl dana bin, biraqe. A behlûl dana zanbû çi dike. Behlûl dana ji Harûnê Reşîd re got çi? Ago mala te heqîqî ev der. Mala te heqî ne ev ku jina te ew zarokê te li wê derê ne. Mala me heqîqî axiret e. Eger ku em îro tov bikin, em ji bo axiretê tovekî bavêjin. Wê tovê me jiyan bive. Em ji wê derê ra bikin. Ama maalesef em li wan însanê mübarek nanerin, wan însanê mübarek îro heqîqeten hindik mane. Goya em nelayiqim ku ser xwe dibêjim ez hem geleka wan însanan rûnim. Çunki heqîqeten di qelbê wan de qanderî zerrey mîsqal xerabî çênabe. Ama hinek însanê me hene di wan şevê qendîla da ji kîsê xwe pir mesref dikin mesela gazî mewlûdxana dikin ama goya bi birayê xwe xeber nade. İcabinde bi diya xwe re bavê xwe re xeber nade, bi diya xwe re bavê xwe re xeber nade. Pekî weka sazbendê ku li tembûrê dixe û têlê wî aqorta wî xwe re vê dibe men çîst, tembûrem çîst. Ez çi dibêjim ey sazê min têlê min tu çi meqam derdixî? Meqamê min ne ev yani. İca em zanebûn îşkî bikin. Me bilêta cîkî birî em li xeracê bipirsin vê otobêsê, vê trênê, vê dolmuşê diçe ku derê li vê gorî em bilêta xwe bibirin. Tiyare jî dibe birav ve. Kevak tiyare de jî em bilêta yanlış bibirin. Tiyare li hava ji xwe em nizanin kurê ye. Xirrt ve here bibirin pep û kire matine memleketekî xerîb ne em wî zimanî zanin ne filan ne pêvan ê me çi bikin? Em dikarin vegerin jî pere jî xediye yani. Em gune ne? Ama em nizanin ku em çiqa gune ne. Wallahi Kur'an rê nîşanî me daye, billahi hatî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem rê nîşanî me daye ama maalesef em îro bi aglebê me em li gora Kur'anê, li gora Hazreti Muhammed Mustafa, li gora gotinê Xweda em naçin, em li gora gotinê şeytanî em diçin. Em li gora xwe dînekî xêzik dikin, em dên bira dîn wiha be, bira dîn li dû min were. Em nabêjin em ê li dû dîn herin. Hinekî dewlet qanûnê xwe ew çê dikin, bira viya wiha be, viya hebkî qanûnê xwe de degiş nabe. Bûna Xwedê ha me ji feqîrî hebe. Hele di van roja de ku em bixwazin em ev û bibin, di van roja da em bixwazin şevê li bêjê ku em dikin qebûl bibe, mêje dîne qebûl bibe, rojek me girt qebûl bibe, xêr û xêretê me qebûl bibe, belê her tiştî em kînê ji qelbê xwe bavêjin. Weka van carekê kêşa bira hêdî tilîka me paqij bibe reş nemîne. Hûn te bimînin di xêr û xweşê da,
hûn temam emetê xwe da bin.